Dayika Besam hîna taziya kurê xwe de dijît. Yê got ava komelgeha Xankê de li nêzîk Duhokê xendiqî ye. Ev dayik naxwaze dîmenên kurê wê ji ber çavê wê biçin. Lê ya durist kurê wê bo heta heta navegere û di beravê de giyanê xwe ji dest daye. Na wele min nedihêla yekser çi dîme zelpî bû min nedihêla wê nêv rojê mîvanên me hatibûn min nizanî kwî de çûye ji yekserî min nedihêla çi. Li gorî amarên fermî, tenê di nava 20 rojan de heşt genc di rûbarên curecor yên dewrûberên Duhokê xendiqîne. Aliyên peywendîdar rênmayên xweparastinê hene. Rûya sayî ve sebaret avê naçîbît her cihekê lê hebîtin xelk yan hewlatî çim xwe bêxine avê. Hinde erdê hatîne texsîskirin bo meselen xwe bêxine avê yan mesbeh meselen çêdibîtin. Beşek ji mamosteyan pêşinyar dikin wekû rayeke çareseriyê, melevanî jî bibe beşeke ji xwendinê. Xasan komelgeha yek ji wan komelgeha Xankê salane em baca xwe dine salane me qurbanî xeniqandina avêyan. Em daxwaz dikin hikûmeta Herêma Kurdistanê û bi tir wekû perwerde jî Bayexê bidine vî vî babetî heta programê xwendinê bide xwendin yanî zarok li merhaleyê qonaxê bi nere de bixwendin ji êkê heta şeşê fêrî malavaniya bin. Malavanî tiştekî sereke jiyana mirov de bêguman mirov mihtac dibite. Xendiqîna hevalên van kesan nebûye rêgir ku xwe li avê bixin. Lewma pileyên germê yên bilind û nebûna kehrebê wek pêdivî ew xwelêxistina avê bi mecbûrî dizanin. Da çend demjimêrên hênkayê ji xwe re bibînin û ji germa werza havînî riha bibin berê xwe didin rûbaran. Lê hindek caran hinek ji wa ji bîr dikin ku yarî gel avê jî metirsiyê xwe hene. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Komelgeha Xankê.